Çalakiyek ji bo zarokên sêwî li Hewlêra paytexta Kurdistanê hate lidarxistin û tê de diyarî bi ser wan zarokan hatin belavkirin. Çalakî ji aliyê Rêxistina Hîtma ya Penaberên Kurdistana Sûriyê ve hate birêvebirin. Hin weke ew çalakiya hûn dibînin 67 zarokê bê dê û bav in, xelkê me yê Rojava ne. Me dixwest çalakiyekî ji wan re li vê derê bikin ku hinkî wa ji wê bêhntengiya malê û nexweşiya rojane derxin. Wek tu dibînî li vê derê piçikî cew nexweş bû belkî hemû nehatine jî lê niha em ê li cem me mosîqe heye wek hinekî mesreh heye şi'r heye em ê taliyê herkî diyarîkî bidine wana û xêra hatina wan bikin û wî rengî înşela em ê berdewam jî bin di rojê werên de jî. Ji bo dilê va ciwanên sêwî şa bibin. Ya rastî em wek rêxistina Hêtma mebestik me hebû ji vê meselê. Ev projeya ha me dixwest em dixwazin jê berfirehtir bibe. Hatina va Ciwan û xortên biçûçik ê em ji war dibin sêwî, a rastî em hemî sêwî ne, welat jî dayik e. Me dixwest dilê wan şa bikin yekem, ya di dua nêzîkî hevdû bibin, karibin alîkarê bi hevdû re bikin wexta ku denasîneke di nav wan de çêbibe. Ya xala di duem a ku me me dixwest ino bibe gavik. Û ev gav bibe pir gav, leno alîkarî ku ne bi hev re bin û ne bi hev bi kesayetî bi ti alîkar tune. Çi kes bi, çi rêk xirawe bin, çi cihê destedelar bin yanî ev gerek hemû nêzîkî hevdû bibin û alîkarîkê bi hev re bikin ji bo vana leno ev pêşeroja me ev e. Nazama hêla dawa zarokê min kiribûn hefla kulo na qesirên heqê wan di û zarokê min hin mebsût in wan tişta diellimînin em gelekî ji wekî xweş in yanî em razî ne. Telîfonê me kirin û gotin werin hefle heye em hatin gelekî xweş e û dixwazin lo kêfê têxin dilê me re de û spasiya wan dikin bo kêfê dixin lo dilê me re de û saeta wan xweş. Ez hatim vê dê ji bo munezema hêtman û ez gelekî kêfxweş im vê dê û ez gelekî kêfxweş im gelekî yanî min dixwest ez werim.